Niha jî berê xwe bidime cem birêz Rakan Emînakî, endamê xwecihiya ENKS'ê li bajarê Hesekê de ku ew bi xwe bêhtir li ser krîzên ku niha li bajarê Hesekê û li derdora wê hene rawestê. Mamoste Rakan dembaş beriya hemû tiştekî. Roj bi roj krîz li bajarê bajar û bajarokên Rojavayê Kurdistanê zêde dibin. Niha li Hesekê kêşeyên niha ku herî sereke xelk ji ber wan dinalêne çi ne? Eger tu bêhtir behs bikî. Serçavê me ehla û sehla. Meselê Hesekê li cem me şekir tune taban. Şekir mefqûd e halîyen esbû'a bûyî bêtir şekir mefqûd e. Geha bijî li cînê vir di wê de belkî gelkî buha bijî. Û nan jî li cem me rok erê rok natê. Temen têra xelkê nakin nan kêm e. Ew nan jî bi şiklekî yanî hevîr e ne mistewî hevîr tu hevîr. Ji ber vî awî Wedê alemê ne gelekî mezbût bi her bi her şiklî yanî. Li mewadê xîzayê nere gelekî buhayê, tu li şekir nere tune û buhayê wexta hebe tu li nan di nere nan ne ne wek mere dibêjin kêm jî û ne baş jî nan lê dixin. Erê ev ya çêdibana û av jî ji xwe em bêjin ser avê jî av tune ev di sê meh bêtir bûyî me av nedîtiye. Baş e mamoste Rakan zê yek yek pê de bê. Te ewil behsa şekir kir. Bêhtir ji heftiyekê ya şekir nîne li bajarê Qamişlo. Yanî nabijin ji ber çi kengî wê were çareserkirin. Kî ne ew ê ku şekir yanî pawankarî îstiglal kirine yan nayê hawirdekirin em bêjin îstîratkirin ji ber çi şekir nîne? Ê wala ala egleb şekir ev îstihkam ev ticar û lo dikin bêtir ticar û lo dikin û îdare edrayê pêş qewla ku îdare bêtir pêzane ew kîn ev ê wa dikin meselê şekir de û şekir ne xuya wê kînga yanî bê wê kînga dakev sûkê de em nizanin wê kînga bê ji ber berî fetra gavek din sual kir got em jî nizanin heta tacir jî got em nizanin ê mihellî teb'an ê vê derê. Ev ser şekir em dibînin. Baş e û nan mamoste ji ber çi kwalîtiya vî awaya hew ke te behs kir xirab e yanî rojekê heye rojekê nîne. Xelk çawa debara xwe dike eger ku rojekê heye rojekê nîne xelk çawa jiyana xwe ya rojane bi bê nan bi rê ve dibe eger ku dest neket. Belê belê firne siyahî hene firne siyahî yanî baş henin bes ew nanê tu bibêje nanek bi 400 wereqî didin hinek 300 didin hinek 400 hinek 500 si'er ne muwehhed e ew nan jî mala ku heşt eyal bin bi 5000 û 6000 têra wan nake nas kir ji ber biçûçik in nanê wan gelkî biçûçik in û meselê nanê mamosta Rakan wezna wî nanî ya ku rojekê heye rojekê nîne an goyê siyahî wezna wî çiqas e û çend nan tê de ne eger tu zanibê li cem te hebe zanyarî. Ew ê siyahî bûyî hezar 1200 kîlo çêbûye. Wezn, wezna wî çend gram e? Weznayê sual nekirî bi rastî jî weznayê sual nekirî bes gelkî sivik yanî gelekî ew ê siyahî jarê nanê siyahî din henin tedî em dibêjin nanê qalind em dibêjin nizanim em pêz dibêjin ew nanê qalind jî baş hene efran hene firnenî mihellî hene yanî wek li şariekê wek ser yê am ewana jî henin ji xwe ser wana bêtir dibêjim te nas kir. Belê. Baş e mamoste Arakan, kelûpelên xwarinê yanî bi nirxa dolar ve girêdayîne heta ku ew jî giran dibin yan ew jî bazirgan in tehekumê dikin? Walla birayê delal bi rastî tu deri piskewîtkê dikiri zarok dikerin bi dolar bigirêdayî piskewîtek çî bi dolar bigirêdayî yanî her tişt bi dolar bigirêdayî tê her mehelekê wê rast in tê bê ka ez ê kenzakê bikirim yan ez ê kîlok bi ecan bikirim ez tişkî tena ekser çî lîbas wê rast in alî has bêxê wê dersê bûyî heqas heqas ji te distînin xwedê bike dolar bilind bibe ew bêtir distîn wexta dakeve ser hedê bilindbûnê dihêlin. Yanî dema ku dolar bilind dibe kelûpel giran dibin. Lê dema ku dolar derdikeve kelûpel weke xwe dimênin. Yanî baş e çavdêriyek, muraqebeyek li wê de nîne ku muraqeba dikandara bike, bazirgana bike bo nimûne. Bi rastî jî yanî heger muraqeba şedîd hebe ez dêm belkî wê pişkî kêmtir bi ji vî hawî ev esarana wê kêmtir bin. Bes muraqeba xurt tune ye ji ber vî hawî ew jî yanî ev ticarana jî mihelat û tiştê wilo firsetê ji xwe re îstiqlal dikin vana. Baş ez ê bêm dawîn pirsyar mamoste Rakan. Rewşa avê ji dema ku werzê germayê hatiye û heta weke niha her kêşe û kêşa avê li bajarê Hesekê heye, bajarê Hesekê bê ava. Niha rewşa avê çawa ye? Av gihiştiye bajarê Hesekê taxê nû yan ne? Her çend roja eger giha bê her çend roja digihê taxa din? Ji berî fetrak zûr e teban nehatiye û ana jî li mentiqa Salihiyê û Ezîziyê belkî hatibe belkî ema gibê jî ez bên belkî heger bê jî her esbuekê derkê heger bê jî û ew bi xwe berê dihat her di sê roja derkê bû piştê fetrakê kirin her esbuekê derkê û ana em jê qut bûn bi derkê re avê em giş dikirin avê teban hesekê giş avê dikirin. Sîtêl bi çiqasî ye peyda dibê? Her pênc bermîl bi pênc hezarayî, hinek jî bi şeş û hefta didin. Av bi kirîn peyda dibe. Bi kirîn peyda dibe. Heye yanî. Gelek spas ji bo birêz Rakan Emînakî endamê xwecihî ye. Hene kesê li bajarê Hesekê ku tu min re bûyî. Gelek spas.